Tê vê sihayê ez rabûm saet 6:30 biçî şiyarke dayika qawaltı dana be bo mektebê. Saet 7 me virê ne mektebê her du. Ez hatim dengek xanî hat yanî me got deprem çêbû wala. Berexa demê her du dîwar hatîne xarê. Yanî xwedê kir biçîk çûne mektebê yê gavê. Ev dîwar her du hatine xarê mutfaq jî tuwalet her du hemam her dîwar hatine xarê. Em ne neşên qulanmişkey. Erabî me bo gel erda jî telefon vekir. Bo îtfaiyê bo afatê sosyala hemî hatine pêş. Ev fotoğraf kêşanê çûn. Her du biçîk me hene, her du jî çine mektebê. Ez jî bêşol im. Îşqur deyê xistin Îyûb. De heyva min şol kir gote min tu dê pênc heyvdî tu neşî başûriyê bikey. Eve şeş heft heyve ez neşîm başûriyê bikem. Êj pênc heyvên min mayne. Yani 15 milyar aylık gelira me heye. Pişta min şikestibî şeş platîn tê de ne. Çavê min yê rastê dîsa tansiyonê lê de ew jî tüp tê de nabînim ew jî. Xanima min dîsa nesax ew jî epilepsi hastasiye salê cayeke ez beme Diyarbakirê. Û dem nava duruma de ne yanî me divêtin dek jî me destekekê bigin çarekê bi me lê bikin xaniye bî kiraya dimiyayê bîtin û me bikin dê baş bîtin yanî. Ez ne vê durumê de me ne jî ez li xanî de me çerdîne ez biçim ne. 15 milyar aylık gelira me heye yanî geliya jinkê geliya me her dika 15 milyar in yanî. Du öğrenciyên min jî hene yanî ku bêjim yanî 20 istekê to yekê em tîne.